Ax ax Lê lê me kubarê dînê tu ne kurdî ez ê te ji xwe re bêşlekim û keçê tu ne dirêjî ez ê mam to yekî bajarî bikirim bejn û balayê ma xwe kim ez ê wî mam toyî bibim xopana bajarê Diyarbekir û li ser dikana bêbavê cû Recep Efendî ji êma hemû re bi zêr û zever û bi qutn û dibarî zîv û qedîfekê mêma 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 mêwaya. Ez ê bi zêr û zever û bi qutn û dubarî zîv û qedîfekim. Wele min got sîng û ber bedenê êma hemû nebû pelek berfa zozanê Bîngol û Şerefdînê cotê memkê malxirabê. Û nebû cotek sêvê ji sêvê xelatê ez ê ji xwe re serê dara cinetê vekim. Û heyva temiz û tebaxê gava misilman bi rojî û mala dibêje Allahu Ekber Allahu Ekber. Ez ê hingî fitareke bi dilê rezîn ser cotê memkê ma xwe kim. Lê lê kul û keder û kesera neyara dilê xwe pê vekim ê mamê mamê ay. Bernameya Awazên Zêrîn li Roboskê li hember we li ser ekranê we ye. Dema ku Roboskê tê gotin bi rastî jî gelek cara belku hûn ji me çêtir jî dişopînin. Hêstiyariyek mirov re tê avakirin. Bernameya Awazên Zêrîn îro xwe gihand vî warî. Li vî warî de ew ê îro bernama dengbêjek ciwan ji Roboskiyê li dar bixe. Ev bernama ku li Roboskiyê were pêşberî we ciwanek ji Roboskiyê xwe ew telî bernama me dibe. Em ê niha bi hev re berê xwe bidin mêvanê xwe. Mêvanê xwe nas bikin heman avayî bernama xwe ya Awazên Zêrîn de hinek qala va de rabikin, sohbetên xwe jî berdewam bikin. Tu bi xêr hatî. Xêran der be ser çavan. Em hinek te nas bikin, tu xwe bide naskirin, em piştre berdewam bikin. Ez pêşberî dibêjim hûn gelek xêr hatin, hûn ser çavan hatin, em hatina we gelek keyfxweş bîn bi rastî ji programek holê de însan programê çevirî jî bike, xwe bide naskirin ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re karekî bikitin yanî însan zehf pê hem em pê keyfxweş dibîn hem miletê mirovî. Em dibêjin dîsa ser ser û ser çava hatin. Ser çav neşê. Harûn dema ku em dest bernameyekî me got Harûn em bi navê te çawa te bidin naskirin. Te got ji min re dibêjin Harûnê Zer. Harûnê Zer ane Harûnê Zer. Zero. Harûnê Zer. Zero dibêjin. Zero dibêjin. Ê peki em nabêjî Harûn an em bêjî Zero? Ferq nîne mamosta hîn çawa bêjin bi keyfa we ye. Pirsgirêk nîne. Pirsgirêk nîne yanî. Dema ku Harûn were di bîra me em ê Harûn bêjî Harûn ji bîra me biçe em bêjî Zero. Belê. Tu jî îdare bike artıq me. Harûn carek dî jî em bêjin ji bo bername Awazên Zêrîn ji bo tevlîbûna te em gelek kêfxweş in. Ji bo ku tu bî navber em hatî me Roboskî jî dît û ev erdnîgariyek dewlemend ev xwezayek dewlemend jî em kirîn mêvan em kêfxweşiya wî jî jiyan dikin. Heman avayî ji xwe bi rastî jî erdnîgariya Kurdistanê hemî jî bi aliyê mêvana de gelek qedir bilind in. Yanî gelek qedir didin mêvanê xwe. Îro ev qedir jî bi zêdeyî me jiyan kir. Û em gelek gelek kêfxweş bin ji bo hemû gelê Roboskê jî em spasiya xwe pêşkeş dikin. Ji bo te ji bo ku tu bû bingeh em îro hatî vê derê em li hevdu re civiyan me karî em vê bernameyê li dar bixwîn. Gelek spas. Em bawer in we me ji em bikarîbin me xizmeta we kiribitin, me kêfa we xweş kiribitin, me em bikarîbin xizmeta we bikîn. Em nebêjin xizmet, em li hember wê gotinê ne, em nebêjin xizmet. Yanî em bi hev re holê em dikarî bi vî awayî pênase bikin. Em bi hevdu re xizmeta çanda xwe bikin. Çanda xwe. Eh, em xizmeta çanda xwe bikin. Miletê xwe re. Aynen ji bo gelê xwe, ji bo civaka xwe em xizmetek bikin. Dema ku ev xizmet bi awayek çawa yê hevdu temam bike, em bibêjin tu stranên dengbêjî dibêjîn. Belê. Bû sedem ku em jî bikevin rê, em werin, em hem Roboskê nas bikin, em hem xweştir jî bibînin. Heya niha wek min destpêka bernameyê de jî gotî hinek tirk bi êş me zanî, ema em bi hatî vê derê îro Hinek rengek cuda em hatî vê derê. Bi kêfxweşiya wê jî em tênîn ziman. Em car di jî vê derê hurmetdariya xwe tênîn ziman ji bo hemû kesên ku vê dê jiyan dike. Xwezayek pir dewlemend e. Gelo ev xweza li te çi dihîs kirin? Tu xwe çawa hîs dikî nava vê xwezayê de? Rastî yanî ev minteqa me ya Uludere Qilaba ya Roboskî gelek yanî wek her bölgeyek ya Kurdistanê gelek dewlemend e. Rastî jî. Yanî em keyfxweş in yanî ji min re bêjin carekî tu bê ser rûyê dinyayê ez ê dîsa bêjim ya bi kurdî bi vî memleketî bi vî avayî ez yanî dîsa ez ê hez bikim bêm vê jiyanê. De were ji nav mêra û de were ji nav mêra Bavê zavayî de were ji nav mêra û dêşte bistîne cotê kêzêra. Dêşte bistînin cotekê zêra De were ji nav jinam De were ji nav jinam û dayika zavayî De were ji nav jinam û dêşte bistîne cotê bazêram û dêşte bistîne cotê bazêram De were ji nav gula De were ji nav gula Xwişka zavayî De were ji nav gula Wêşte bistînin cotekî gula Wêşte bistînin ax Cotekê gula ya ya ya. Na em fedkin gelemperê erdnîgarî ku yanî em jî herêmê ku em lê dimînin hinek dîtirik dar û bar kêm in. Xweza wê ne wisa dewlemend e. Lê dema ku tu dikevî var ya wek te gotî li herêma Goya ji tu dikevî rê tê Şirnex derdikevî berê xwe didî vî alî Yanî xwezayek pir dewlemend, pir Piçekî mamoste însanê wê ji kêm in rastî. Ya ji ber hindê yanî mirovê nikarin doğayê ya vî vê vê xwezayê nikarin xirab bikin. Hînê hêj werî gelişmiş nebiye. Dema ku bajar hinek bandora bajarbûyînê jî vê de heye. Çawa ku bajar em bêjin cihek de însan daha zêde tên tê de niştecih dibin li wê derê hinek dîtirik bêjî ya qerebalix çêdibe. Bi xwezayî derdor jî hinek tê talankirin. Ev gelek çêbû ema hinek çawa çêbû min jî gelek guhdar kir. Yani di nava civakê de jî min guhdar kir. Dibêjin dema ku em bêjin salên notî û pê de piştî gund hatin valekirin gelek kes neçar man berê xwe dan bajara. Dema ku hatin bajara bi cih bûn wê çaxê em bêjin gelek insana car dî sewaltî dikirin. Yani dema ku sewaltiyê bikin jî em bêjin ji we re gov lazim bûn. Yan jî cihek ku ew xwe bi xwe ji xwe re wek avayiyek çêkin tê de rûnên tê de bikaribin razên rabin zarokê xwe tê de xwedî bikin. Cihek vî awayî lazim bû. Wê çaxê derfet jî ne wisa pêşketî bû. Bi xwezayê her kesê berê xwe da li derdorê darek hebiya jê dikir tanî ji xwe re têxist xirşên xaniya. Yanî bi vî awayî hinek ew jî ji neçarî hinek tişt çêbûn. Lê ema rastî jî dema ku dera bi piranî wek ber bajarbûyînê ve diçe xerabkirina xwezayê hinek dîtirek zêdetir pêş dikeve ew jî xalek girîng bî te anî ziman. Wek dê Harûn tu çi dikîn? Ez medresê niho dixwînim. Çima medresê ji unîversîteyê re Tirkî ji bêre bine unîversîte. Zanîngeh. Zanîngehê re ez kar dikim. Beşa te kîjan kîjan beşê dixwînî niha? Ya niho bölüma xwe min seçmiş nekire niho. Yani piştî em bikevîn sınava da sınava da dayî de yê hingê belî bibe înşallah. Ji berê wê ez 2000 de li gundê Roboskî dayîk bûm. Malbata min ji bi rastî Ne gele dewlemend bî ji milê ekonomiyê ve. Ez 2015 de çûm medresê li yurdê de dimam. Û medrese qatiya ew tehtîl jê re dibêjine sê heyva sê meha tehtîl bî. Sê meha tehtîl bî. Ez welî hatim ez yanî madî îmkan nebî aile katkısı em jê re dibêjin em pişkê jê re bikin katkı alîkar bibin ji malbata xwe re. Min şivanetî dikir. Ez bûm şivan yanî însan rastî ji meseleyekî qutsal e cem me. Yanî ji bo însana meseleyekî gelek qutsal e. Min şivanetî dikir dîvre yanî însan çiya ve dinê ve dimîne tenê. Nikarî xeber bidî kesê re yanî heywana dirote ne çi tişt dirote nîne tu wasa yanî jê re an subhet kî muhabet kî em jê re bêjin mirov nikare bikî. Telefon hebîn şerqê hebîn dengbêj tiştê holê hebîn me guhdar dikir yanî însan aciz dibe rastî bêhna mirov tengî dibe dinê ve mirov tenê zêde însan bêhna wî tengî dibe. Ji ber wê min her guhê xwe dayê ji min re bî beneq ha beriya wê dîsa ev meleqe dilê min de hebî çanda kurdî dengbêjî ev meleqe dîsa dilê min de hebî lê ez dikarim bêjim li dema ez şivan zemanê ez şivanetî de xwe pêş xist karê min. Hinek tir ew ê bandor ser te kir. Ew ê bandor ser min kir. Piştî wê jî 2018 de ez medresa min qetam ez çûme Banî. Metropola Îstanbul. Ez wê derê min kar kir. Di min hemî tişt kiriya. Ya ji te re bêjim yanî garsonî bitin kuafir temenê xwe yê ciwan de karek nema min nekir. Erê karek nema yanî min nekir. Yanî ez piçekê ji sosyal im. Ya aîla min ji malbata min ji ji wê çendê ve yanî ez gelek ji re hez dikim. Yanî min engelemîş nakir. Ez çi bixwazim yanî ji min re yanî ez astengî astengî car ji min re naberdin yanî çunku güvenmişê min dibin ew diya min dikin ew ji ji min re dibit hêz û dilê min de şîn dibin. Kuriko bengî bengî weynar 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 delalo bengî bengî heynar tu delalî. Lawiko bengî bengî heyar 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 lawiko bengî bengî Yarê tu delalî. Desmala û sor û rengî bû heynar weynar weynar Desmala sor û rengî û heynar tu delalî. Û desmala sor û rengîn heynar heyar heyar Desmala Sor û rengîn hey yar tu delalî. Ez xulama wî rengî bû heynar weynar heynar Ez xulama wî rengî bû heynar tu delalî. Ez xulama wî rengî hey yar hey yar hey yar Ez xulama wî rengî hey yar tu delalî. Çûbû sîka Hewlêrê bû heynar weynar weynar Çûbû sîka Hewlêrê bû heynar tu delalî. Çûbû sûka Hewlêrê heynar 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 Çûbû sûka Hewlêrê heynar tu delalî. Ji bo çavê be şîrîn ji bo bejna te şîrîn Lawiko bengî bengî bi heynar tu delalî. Ji bo çavê te şîrîn heynar heyar heyar Ji bo çavê te şîrîn yarê tu delalî. Ev e çend sal e ku tu ji Roboskê dûr î derve jî Teqrîben 2015 de min ji xwe ez çûme medresê. Ez dîsa merkezê bim ez ne hatim gundî zêde. Yani hey ve du meha Yani em 2015 ve heya niha Erê ez 6 sal çêbû tu êdî kêm diçî. Ez ji derve belê. Peki tu bêriya wa dara dikî gelo? Tabî yani ez bêjim bêjim dîsa ji piştî şivanetiyê xerîbî xerîbî ev tişt e ev dengbêjiye avaz stran dilê min de şîn kirî rastî yanî. Bandora çêbû. Çi dema mirov ku ji welat dûr dikeve hinek tişt nû ji mejiyê mirov de şîn dibe, nîga mirov bêriyên tişta dike. Mirov ji nû farqina varmîş dibe bêje malbat, ziman, çand, kurdî yanî mirov dema ku xerîb bî Değerê wê însan hingê dizanit. Daha baştir dikeve ferqa wê de, daha dizanit. Kêmasiyê baştir di nava xwe de hîs dike, mirov wisa pênase bike. Te tiştek gelek baş got, bi rastî jî yanî xerîbî ji xwe tiştek zehmet e. Bija taybetî dema ku mirov ji temenek ciwan de mirov ji berê xwe bide xerîbiyê hinek ji ber ku şert û mercên mecbûrî neçarî em bibêjin. Ew bi hê zêdetir mesela hêstên kûrtir însan re diava kirin, bêrîkirinên mastir însan re diava kirin. Hinek zaten ev bi te xwe re jî dixuyê, rûyê te jî dixuyê. Ku dema em rê de dihatin em bên li bernameyê jî te hinek digot yanî min demek dirêjî dixwest ez stran bijim yanî en azdan herî kêm Ev stranên ku aîdê rastiya me, çanda me, hebûna me, zimanê me, mirov karibe jê re bibe alîkar. Herî kêm bandorgê mirov ser bike. Ya da kesên ku mirov temaşe dike, kesên ku ji vê çandê hinek bêpar mayî mirov ji hinek ji we re bibe mînak. Hinek ev sohbet ya da ev nîqaşên xweş me rê de jê kirin. Em hêvî dikin ev lêgerîna te berdewam bike. Wekî tirk em bêjin dengbêjî, û gotina stranên dengbêjiyê, guhdarkirina wê te got hinek bi dema şivantiyê de û dema xerîbiyê de herî zêde bandor ser min kir. Gelemperî em bêjin nava malê de kesên aliyê hunerî yanî stran dibêjin hene. Na nebî yanî îcar yanî digotin ji xwe re digotin yanî ji bo Hobî olarak ez dikarim bêjim yanî ji xwe re digotin. Dema bêhna wî teng. Bêhna wê teng ji xwe re digotin yanî malbatê de kes wesa dengbêj filan nîne. Heya na te civant nade te gotine stran? Zehf yanî daweta dawet çêdibin seyranê me filanê me çêdibin em çin yanî civatê hevalê xwe de filana de govendê digirin. Van dera ez dibêjim medreseyê Hevalê min gelek sax bin yanî ji bo ku dersê biqetînin yanî her zeman digo Harûn bila ji me re şerqekê bêjitin. Bi strankê û dengbêjiyê bila ji me re bêjitin. Wan ji piştî ez alî teysandim. Belê berê te hinek wa jî yanî ew jî bîn alîkar em bibêjin. Tiştek gelek baş e yanî kesên ku li derdora mirov bikarin ji mirov re rê nîşanî mirov bidin berê mirov bidin tiştek baş hebin ew bijiya dewlemendiyeke însan dibe hêdî. Em hêvî dikin kesên bi vî awayî bikaribin rêyên rast nîşanî mirov bidin her tim derkevin pêşiya mirov. Derkevin pêşî her kesî jî. Wek diyar dema ku em li malê hinek yadê digot, digot te pêşê got ez ê bim mela. Elê. Melatî çênebû. Rast e yanî biçûka xwe de ez gelek mereqdar bûm. Mereqdarê yanî çend însan jî dibêjin yanî fîlozofê herî mezin biçûk in. Zarok in yanî. Di wê çaxê de ez gelek mereqdar bûm yanî ji bo heywanatî, ji bo duayê rastî ez em gundî de diman. Zêde televîzyon melevîzyona de me dîtin yanî bajar me dîtin. Em ji we re bêjin yanî stranbêjî şa çi dibêjinê aktîvîte ev tiştê holê dikirin yanî ji min re dibî mereq min ser ya televîzyonê dikir ji min re dibî mereq wasa min ez pişkê ji sosyal bîm rastî nav ciwatê de ji xwîn germ im süreklî Ji ber tu dibêjî hema her tim lêgerina min heye yanî berdewam dikê. Ji ber dawî ez hatim ez vê de sekinî. Belê rast. Em vê dikin yanî ji te dengbêjek baş derkeve. Eyvallah spas. Daxwaziya me jî ji te heye vê hêlê de. Gelek sax bin. Em hêvî dikin vê hêlê de tu astengî pêşe te dernekevin. Yanî her tim tu astengî derkevî jî tu bikaribî xwe jê xilas bikî. Astengî dernekevin yanî ez rastî yanî ne tiştek yanî tişt hedefek te hebe tu basît biçiye yanî tam tama wê nexweş e. Heko zehmetî bi astengî pêşiya te hebe tu wan engela rakê pêşiya xwe tu biçê wê hedefê yanî ew hedef yanî tama wê cejna wê yanî. Pitir hîn xweş dibe. Yani hinek vê mirov tekoşîn bide. Vê mirov tekoşîn bide ki heta mirov bikare bixwe bigihîne armancê. Çimkû ji ber xwe tiştek pêk nayê. Yani em bêjin yek cihê xwe de rûniştî bêje ka bila her tişt were ber min jî nabe. Lê hinek mirov ked bide, hinek tekoşînek hebe ki heta mirov bigihê armanca xwe. Em hêvî dikin jiyana te de zaten ew sekna te, xwesteka te hinekî Vê hêlê de ji te re bibe alîkarî yan tişta ku dixwîyê tu vê didî nîşandan. Salê were salê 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 Hey çiftê bi oxirê bi Siûdê bi îxbalê ê bi Xwedê wes ne pîr bûm ava salê der kolanê di xerîbiya wes pîr kirim. Salê ez ê naçime Dêrika Hemko Cizîra Botan Zaxoka Badîna Weleş xema dilê min û te re li quntarê çiya. Kula te be kulbe bike be mala bavê kevin feristan û ket xwera Destê min qut kirine ji dosta ji hevala Ez niza ez ê kengê vegerim Kurdistana xwe ya delal bigerînim govenda û daweta û şahiya Tirsam di ji wê tirsê bi bê kes û bê xudan û bê kefen gel gundiya ez bimirim. Bêje salê qewitiya min milê keçê bi xurta bi. Ez bi qurbana serê we axa welatê xwe bixwim xwedê hezar cara ji zêr û zeverê welatê xelkê çêtir û şereftir e. Wekî dîtirek cihê em niha lê Em rê de jî hatin hinek me qal kir. Belê. Me got navê vê derê xwe çi ye? Yani tam Roboskê de ama wek herem dema ku tu nava vê derê de em bijî gelemperî cihê çandiniyê ye ne wisa? Belê. Min ez xwe re vê çandiniyê dikim. Vê derê yanî 1902 de yanî ew demê ku yanî komkujî li ser Kurda dikirin, nexweşî hebîn, ew dî hebîn. Vê derê yanî nêzîkê sinirê bî. Ji ber hindê yanî dagirkerê Tirka vê derê da valakirin. Yani piştî wê sedemê ev valakirin û pê de hêdî em bijî jiyana vê derê yanî ji berê hingî insan vê derê jiyan kirin. Tawî. Vê dê hêdî berê xwe piçek tirk dan nava bajêr. Bajêrê. Ev dere jî niha sadê tenê ji bo çandiniyê. Ji bo çandiniyê mesela zivistana çine gund havîna ji tên vê derê Bojansokê xwe, xiyarê xwe önce yanî ji bo heywana tarimê dikin. Zeviyê xwe diçînin. Welî vê de jiyana dikin. Ji ber wê dibêjin Zeviya. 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 Belê. Zeviya. Hindî ew diyê wê ji gel kin. Me got hinek nîqaş wê me kir. Me got dema ku cihek du cih be dibêjin zevî. Lê dema ku piranî Toplum. bi giştî her kes wî karî bike heman cihî de bike dibêjin zeviya. Zevî. Yani cihê zeviya. Bi gelemperî em hinek wê pênasekirinê jî bidin fêmkirin. Harûn her hebî. Gelek spas. Ez spas dikim. Dengê te jî, dilê te jî û her tim bila geş be. Û bi tevayî jiyana te de jî em carekî serkeftinê dixwazin. Em gelek kêfxweş bûn. Hevalek min te ciwan jî bû mêvanên bernameya Awazên Zêrîn. Eyvallah ser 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 çavan hatin mamoste. Gelek sağ Bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê me got li Roboskiyê ciwanek ji Roboskiyê anîn ser ekranê we bi dengê xweş bi dilê xwe yê xweş bû mêvanê ekranê we. Bimînin xweşiyê de hefteyek dî em ê car dî li hember we bin her û her temaşekirina me kêm nekin. Em wisa bînin ziman. Heya bernameyek dîtirik. Hûn jî her hebin. Hûn hebin ku em jî hebin. Bimînin xweşiyê de. Ez xelefim xelefim haware mîr haware mîr Ez xelefim xelefim wez dî şerbegê botanim Wez xelefim xelefim heware mîr heware mîr heware mîr. Ez xelefim xelefim wez di şêr begê botane. Ez xelefê kêlêkim heware bîr heware bîr. Ez xelefê kêlêkim wez di şêr begê botane. Wez xelefê kêlêkim heware mîr heware mîr heware mîr. Ez xelefê kêlêkim wez di şêr begê botane. Bi gurm gurma di holê heware mîr heware mîr. Bi gurm gurma di holê wez di şêr begê botane. Bi gurm gurma di holê heware mîr heware mîr. Bi gurm gurma di holê wez di şêr begê botane. Ay meşere li ser Şirnexê heware mîr heware mîr. Meşere li ser Şirnexê wez di şêr begê botîme. Meşere li ser Şirnexê heware mîr heware mîr heware mîr. Meşere li ser Şirnexê wez di şêr begê botame. Ay ay ay. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dê kir. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê Êlê berê. Destige min e gî çêbiradim hevsedê.